Dema xweş be bînerên hêja îro hejdeyê Gulan 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja di nava heft salên dawiyê de şerî herî dijwar yê di navbera Îsraîl û komên Filistînî de ev neh roj in rû dide. Artêşa Îsraîlê vê sibehê careke din bi dijwarî êrîşî bajarê Xezê û bakurê welêt kir. Jimara miriyan gihişt 212 ya birîndaran jî 1400 derbas kir. Îsraîl naxwaze qala agirbestê were kirin, Filistîn jî di parastina xaka xwe de bi israr in. Dengê şer û hawarê ji nava Filistînê kêm nabe. Balafirên şer yên Îsraîlê vê sibehê bi dijwarî herêmên cuda yên Xezayê bombebaran kirin. Hemwextî bombebaranê, keşteyên şer yên Îsraîl, derûn û topavêjên cuda yên Xezayê dikin hedef, da ku kolanan û binesaziyê wêran bikin. Vê sibehê artêşa Îsraîlê ragihand ku wê dest bi planeke din kiriye da ku herêmên stratejîk yên li Xezayê bike hedef. Ji ber wê li Xezayê metirsiyên aliyên Filistînê zêde bûye. Heta niha di warê agirbestê de tu pêşketin çênebûye. Ji êrîşên Îsraîl xuya dike ku heta serweriya xwe ya li herêma Xeza pêk neyne, wê agirbest pêk neyê. Li gorî raporên Wezareta Tenduristiyê artêşa Îsraîlê bi zanebûn komkujiyan li dijî sivîlan pêk tîne da ku zextê li ser Xezayê zêde bike. Herî dawî komkujiya sibeha Yekşemê ku di encama hedefgirtina bi dehan avahiyên li kolana El-Wihda ya taxa Rîmal a li rojavayê Xezayê de 10 zarok û 16 jin di nav de 43 Filistînî hatin kuştin. Di saetên siharê de careke din li sînorên herêmê pevçûn hebûn. Wezareta Tenduristiya Filistîn a Xezayê ragihand ku jimara qurbaniyên destwerdana Îsraîlê ya domdar a li dijî Xezayê ji dehê Gulanê heta niha gihaşt 212an. Ji van 61 zarok û 36 jin in. Her wiha 1400 kes jî birîndar bûne. Netewên Yekbûyî jî dibêje heta niha zêdeyî 52,000 kes ji ber êrîşan dest ji warê xwe berdane. Li alîkî din komên Filistînê yên li Xezayê ragihandin ku bersivdayîna wan a li hemberî destwerdana Îsraîlê ya li ser Xezayê dewam e û heta niha 10 Îsraîlî hatine kuştin û bi dehan jî birîndar bûne. Belê her ji bo piştevaniya bi Filistîniyan re xwepêşandan dewam dikin li Sûrî, Libnan û Arjantînê bi hezaran kes daketin qadan, xwepêşandêran daxwaza rawestandina şer kirin û careke din piştevaniya xwe ya bi Filistînê re nîşan dan. Tevî bêdengiya hikûmetên welatên Ereb, lê welatî li dijî Îsraîlê bihêrs in. Li Sûriyê ya cîrana Filistînê xwepêşandanek li dijî Îsraîlê hat lidarxistin. Bi hezaran kes ku li bajarê Şamê kom bûyî li dijî Îsraîlê slogan gotin. Xwepêşanderan alên Filistîn, Îran û Hizbullahê bilind kirin. Piştî kombûnê ji bo piştevaniya bi Filistîniyan re meşek hat lidarxistin. Li Libnanê careke din bi hezaran kes li dijî êrîşên Îsraîlê yên li ser Filistînê li qadan bûn. Paytexta Libnan Beyrûtê bi dengê sloganên piştevaniya Filistînê re dihejiya. Xwepêşanderan daxwaza rawestandina êrîşan kirin û careke din piştevaniya xwe ya bi Filistîniyan re nîşan dan. Li parzemîna Başûrê Amerîka jî piştevanî hebû. Bi sedan Arjantînî li paytexta Buenos Aires herikîn qadan. Meş bi slogana Îsraîl şermezar dikin û ji bo Filistînê piştevanî hate lidarxistin. Meş li ser banga komên çepgir ên Arjantînî li nêzî Balyozxaneya Îsraîlê pêk hat. Xwepêşanderan zarokên Filistînî yên di êrîşên Îsraîlê de jî hatine kuştin bi bîr anîn û banga rawestandina şer kirin. Xwepêşanderan pankartên bi nivîsa Tişta ku Naziyan bi Îsraîlê kir niha ew li Filistîniyan dikin û beriya Îsraîl bibe dewletek mîna Naziyan Filistîn wê azad bibe hildan. Piştre jî xwepêşanderan dest bi meşekê kir. Belê tevî hemû bangwaziyên ku li seranserî cîhanê têne kirin lê li ser erdê tiştek xuya nake. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî cara sêyemîn wê di roja pêşemê de bicive. Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Biden banga rawestandina şer dike lê li aliyeke din jî firotina çekên nûjen yên bi bihayê 735 milyar dolar ya ji bo Îsraîlê erê dike. Li hemberî vê yekê bertek ji Îran derdikeve û Îran dibêje ev yek tenê ji bo kuştina zarokan hatiye erêkirin. Ji bo dawî li rijandina xwînê were anîn, bangê rawestandina şer tê kirin. Lê ya diyar ew e ku hîna çekên werin firotin hene ku heta çavgirtineke di bin bangewaziyan de heye. Netewên Yekbûyî heta niha du caran ji bo dawîanîna aloziya navbera Îsraîl Filistînê civiya. Lê ji ber helwesta Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ev civîn bê encam man. Herî dawîn Netewên Yekbûyî ragihand ku wê roja Pêncşemê ji bo cara sêyemîn li ser mijarê bicive. Di vê navberê de Rêveberiya Serokê Amerîkayê Joe Biden firotina çekan ji bo Îsraîlê erê kir. Demekê ku banga rawestandina şer tê kirin, Amerîka bi bihayê 735 milyon dolar wê çekan bifiroşe Îsraîlê. Tevî bertekên zêde jî biryar hate erêkirin. Lê ya xuya dike ku wê bertekên ji nava Partiya Demokrat ya Biden serokatiya wê jî dike zêde bibe. Hate îdiakirin ku daxwaza firotina çekan ji bo Îsraîlê di pêncê Gulanê de ji bo Kongreyê hatibû şandin. Di nava çekên Îsraîl dixwaze ji Amerîkayê bikire moşekên bihêz yên êrîşkar hene. Li kêleka firotina çekan Rêveberiya Serokê Amerîkayê Joe Biden daxwaza agirbestê dike. Koşka Spî bi daxuyaniyekê ragihand ku Joe Biden li gel Serokwezîrê Îsraîlî Binyamîn Netanyahu peywendiyeke telîfonî pêk aniye. Di peywendiyê de Biden ji Netanyahu daxwaz kir ku jiyana sivîlan di dema êrîşan de biparêze. Biden teqez kir ku ew piştgiriyê dide mafê Îsraîlê bo xweparastina ji êrîşên mûşekî. Ev yek di demeke wisa de ye ku heta niha Joe Biden daxwaza ragihandina demildest a agirbestê ji Îsraîlê nekiriye. יצאנו למבצע אחרי שהחמאס, ארגון טרור רצחני. Serokwezîrê Îsraîlî Benyamin Netanyahu ji parastina êrîşa li ser avahiya 12 qat ya li Xezayê kir û wiha got, Hemasê ew avahî ji bo êrîşên ser Îsraîlê bi kar dianî. Netanyahu ragihandiye ku ew ê di êrîşên xwe yên li dijî Hemasê de berdewam bin. Îran jî ji rewşa heyî bêhêrs e. Wezîrê Karê Derve yê Îranî Mihemed Cewad Zerîf di peyameke li ser hesabê xwe yê Twîtterê helwesta xwe ya li dijî tevgera Amerîkayê nîşan da. Di demekê de ku li ser Filistîniyên bêguneh bombeyên Amerîkî tên barandin, Dewletê Yekbûyî Amerîka ji bo hîn zêdetir zarok bi hesasiyet bên kuştin bi buhayê 735 mîlyon dolar mûşekên din dide Îsraîlê. Belê ji Kurd dibe bila bibe, çete û hêzên li Lîbyayê ku sûcên şer kirine divê werin cezakirin. Serdozgera Cezayan ya Navneteweyê Bonsîo de bi vê gotinê bal kişand li ser rewşa li Lîbyayê û got, Divê girtina keyfî were bidawîkirin û kesên sûc kirine jî werin cezakirin. Bonsî de ji bo vê yekê jî daxwaz ji piştevaniyê ji Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî û Dozgeriya Cezayên Navneteweyî kir. Serdozgera Ceza ya Navnetewî Fatou Bensouda têkildarî sûcên li Lîbyayê hatine kirin raporeke amade kir. Fatou Bensouda ji ber tevdîrên Covid 19 bi riya vîdeo konfrans bang li Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî û Dadgeha Ceza ya Navnetewî kir ku li ser mijarê alîkariya wê bikin. Bensouda diyar kir ku berpirsyariya girtina kesên sûcdar li ser welatên endam yên Dadgeha Ceza ya Navnetewî dikeve. Serdozgera Ceza ya Navnetewî Bensouda ku wê 15 Hezêranê erkê xwe bi dawî bibe, di daxuyaniya dawî ya çapemeniyê de daxwaza girtina kesên sûcdar kir û wiha got, Negirtina kesên sûcdar astengiya herî mezin ya li pêşiya pêkneanîna edaleta Dadgeha Ceza ya Navnetewî ye. Bensouda ji bo lîsteya kesên ku sûcên şer kirine jî agahî da. Serdozgera Cezayên Navnetewî rapora hikûmeta demkî ya Lîbyayê jî bi bîr xist û ev tişt anî ziman. Li gorî daneyên fermî 8850 kes girtî ne. Di girtîgehên komên din yên çekdar de jî zêdeyî 10,000 kesên bi keyfî hatine girtin hene. Fatou Bensouda daxwaza dayîna destûra fermî ya ji bo çavdêrên navnetewî serdana girtîgehan bike kir û bang kir ku dawî li girtinên keyfî were kirin. Bensouda anî ziman ku ew ji bo cezakirinê niha belgeyan kom dikin. Li Lîbya gelek çekdar û hêzên biyanî hene. Divê ev çekdar û hêz ji xaka welat derbikevin. Lê her çiqasî ev çekdar ne welatiyên Lîbyayê ne, lê ji ber sûcên ku van koman li welat kirî, mafê wan heye ku wan çekdaran ceza bikin. Li gorî raporên dawî yên Netewên Yekbûyî derdora 20,000 leşker û çeteyên biyanî li Lîbyayê hene ku piraniya van yên dewleta Tirkiyê ne. Belê nêzbûna ji bo demokrasiyê bi Sudanê dide qezençkirin, Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron ragihand, ji bo piştevaniya bi Sudaniyan ya di pêvajoya ber bi demokrasiyê ve diçe, 5 milyar qerdê wê wê sîl bike. Emmanuel Macron li paytexta Parîs piştî konferansa navnetewî ya ji bo Sudanê axivî. Macron diyar kir ku ji ber pêvajoya derbasbûna demokrasiyê ya Sudanê wê barê qert yê Fransa ku li ser Sudanê bi giştî jê bibe. Serokkomarê Fransayê da zanîn ku bi giştî wê 5 milyar dolar qerdê Sudanê jê bibe û wiha got, Armanc ew e alîkarî bi Sudanerê ku di bin qerdan de mayî were kirin. Wezîrê Darayî yê Fransayê Borno Limaria di daxuyaniya xwe ya saetên destpêkê de dayê jî ev tişt anî ziman. Fransa wê 1.5 milyar dolar krediyeke bide Sudanê da ku deynê xwe yê Fona Pereyan ya Navneteweyî IMF'ê bikar bîne. Nous ferons toutes les exonérations de charges sociales nécessaires. Li ser sinorê Azerbaycan û Ermenistanê rageşî û alozî kêm nabe, kontrolkirina artêşa Azerbaycanê ji herêmên Laçin û Kelbejerê re Êrîvan tengav kiriye, Koşka Spî bang li aliyan kir ku aloziya li sînor kêm bikin. Ji bo pêşîgirtina şerekî nû navbera Yerîvan û Bakoyê, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hişyariyê dide. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Jake Sullivan li gel Serokê Azerbaycanê Îlham Aliyev û Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşanyan pêwendiyeke telîfonî pêk anî. Խորհրդանական խմբակցությունների ղեկավարների հետ քննարկումների արդյունքում։ Têkildarî pêwendiyê, Koşka Spî daxuyaniyeke nivîskî weşand û diyar kir, Armanc pêwendiyê kêmkirin û nîqaşkirina gengeşeya navbera her du welatan de ye. Jake Sullivan têkildarî aloziya li ser sînor fikarên xwe anî ziman û got, Gavên leşkerî yên li ser sînorê navbera her du welatan ku hîn nehatiye diyarkirin, gavên arandî ne. Sullivan ji ber dewamiya pêwendiya navbera her du aliyan kêfxweşiya xwe anî ziman û diyar kir ku serokên her du welatan girêdayî çareseriyên aştiyane ne. Şêwirmendê Amerîkî ji bo xêzkirina sînorê navbera Azerbaycan û Ermenistanê pêwîstî bi danûstandinên fermî dît û teqez kir ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê wê hewldanên kêmkirina aloziyên li herêmê di nava Koma Minsk de dewam bike. Bicihkirina artêşa Azerbaycanê li herêma Laçîn û Kelebjerê bû sedema gengeşeya navbera her du aliyan de. Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşanyan îdia dike ku herêmên artêşa Azerbaycanê lê bi cih bûne axa Ermenistanê ye. Têkildarî vê mijarê jî wê serî li rêxistina Peymana Ewlekariya Kolektîf bide. Belê bi derbasbûna her rojekê re jimara miriyên vîrusa koronayê jî zêde dibin. Hindistan di nava welatên cîhanê de cihê xwe di pêşiyê de digire. Jimara giştî ya miriyan gihişt nêzî 280 hezar kesî. Li welat ji ber zêdebûna pêketiyên vîrusê û sîstema tenduristiyê ya bi aloz jimara miriyan zêde dibe. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê ya Hindistanê di 24 saetên derbasbûyî de 263 hezar û 533 kes bi vîrusa koronayê ketin û 4329 kes jî mirine. Ev yek daneya herî zêde ya mirina kesên di rojekê de li welat hatiye tomarkirin. Jimara giştî ya pêketiyên vîrusê gihiştiye 25 milyon û 288 hezar û 996 kesan. Yên miriyan jî gihiştiye 278 hezar û 719 kesî. Li welat sê milyon û 353 hezar û 765 nexweşên vîrusê li nexweşxaneyan têne dermankirin. Ji 27 Nîsanê ve jimara pêketiyên vîrusê yên rojane 3000 kes derbas dike. Li gorî pisporan jimara qurbaniyên rastî ji ya ku tê ragihandin jî zêdetir e. Li Hindistanê şazdeh Çilê pêngava derzîkirina li dijî vîrusa koronayê dest pê kir. Heta niha 182 milyon û 926 hezar û 460 kes hatine derzîkirin. Berpirsan ragihandin ku heta niha derzîkirin negihiştiye asta ku pêşî li karasetê bigire. Belê her li Hindistanê metirsiya bahozê herêm nav hev xistiye. Bahoz û pêlên bi hês yên deryayê li herêma Mumbai ya welat metirsiyeke mezin daye avakirin. Ji ber bahozê 20 kes mirine û zêdeyî 120 kes jî wendane. Bahoza Toktaka ya ku weke bahoza herî dijwar a tropîkal tê a deh salên dawiyê tê pênasekirin, bandoreke giran li eyaletên Hindistanê kir. Ji ber bahozê ji peravên Bombayê roja Duwazdehî Gulanê keştiyeke noqê avê bû. Hêzên Deryayî ya Hindistanê ragihand ku 127 kes jî winda bûne. Bi du keştiyên şer û helîkopteran karê lêgerînê tê kirin. Keştiya ku 273 kes tê de bûn roja hevdehî Gulanê birê ketibû. Bahoza Toktay roja hevdehî Gulanê gihişte qada bejahî. Baya ku hêza xwe saetê bi 185 kîlometre bû, bû sedema ku 20 kesan jiyana xwe ji dest bidin. Her wiha 200,000 kes jî hatine veguhestin. Belê bînerên hêja me hewl da di nava 20 deqîqan de bûyer û geşedanên herî serkên li cîhanê ji we re pêşkêş bikin. Heta roja pêşemê bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.